Bi pêşengiya Meclisa Dayîkên Aşitî ya Wanê xwepêşandanek hat lidarxistin û êrişên dijî Kurdên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatin şermezar kirin. Dayîkan pankarta ku li ser bi rihê Kobanê em ê Rojava biparêzin hat vekirin û banga çareseriya aştiyan nekirin. Şer ne çaresiye, kuştun ne çaresiye. Hem beş şer em sekinin. Em ben bila şer ne tekini. Bu hem insana bilbejin. Bu trikaj, bu ayabaş, bu lazaj, bu herkesi. Em bejin aşiti lazım, aşiti mala insana, aşiti civaka civakaya. Em bejin bila aşiti şebibi. Çekdarên bi serkeşiya Heyet Tahrir el Şam HTŞ roja şemiyê êrişek da destpêkirin û piraniya Helebê kontrol. Kurdên li devera Til Rifat û Şabayê man nava dorpêça çekdaran da û bi komkujiyê rûbirû man. Hezaran rûnişvan li wê derê bi vekirina koridora mirovî bo bajarokê Tabqayê hatin veguhastin. Dayîkên Meclisa Aşitî dibêjin ku ew kesên ku êrişî gel dikin endamên Daişê ne û Tirkiye jî bi piştgiriya Daişê suçdar dikin. یا چه روزا و هیا ایرو جن و زار همه مونه پریشان بینه دست داعشی دا داعش کی را که؟ داعش دولت و ترکان را که یعنی آنجا ما قربان انسان اوج پیغمبر ما قربان دانه حلال کرده ما قربان خلق قربانات چید که اول زارو که ما کنه قربان خواه پادکان داست ارزید که Böylece Li Wezîrê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan di preskonferansa li gel Wezîrê Derveyê Îranê Abbas Irakçî da gotibû ku ji derve bo Sûriyê tu müdahaleya wan tune û wek sedema pevçûnên jî nêzîkbûna hikûmeta Sûriyê nîşan da. Ew dibêje ku ji ber neçareserkirina pizgirêkên 13 salan carek din pevçûnên berfireh dest pê kirine. Hêjeyê gotinê ku Tirkiye yekîneyên parastina gel YPG wek parçeyek Partiya Karkerên Kurdistan PKK dibîne û wekî rexistinekê terorîstî diyar kiriye. Fidan di heman preskonferansê de diyar kiribû ku ew li Sûriyê destûr nadin ku ti komên terorî ji bêîstikrariyê bo xwe Sûdê derbixin û ew dê li her derî êrişî wan bikin. Piştîvan gotinên Fidan, komên çekdariyên ser Tirkiye ve bi êrişan Til Rifat û Şaba hildan bin kontrola xwe. Lê dayîkên Aşitî dibêjin ku ew êrişî zarok, jin û gelê Kurd dikin. کابلا دسته ایرو من بیرنی و ابوچه او زارو که همه قتل کرده ایرو مال وانه ملک وانه کدا دولت ها ترگینیه کدا داعشینی نه داعش بیا به اسلامیش کیا کیا آواده هر روزه گنده که بمبه باران کن اوان تشتا قبیل ناکن ام حتی منیجی وان روزا قبیل ناکن مرم آوزی کرد قرکرینه مرم آو نه چه تشتا Meclisa Dayîkên Aşitî yên Wanê hêvî dikin ku li deverê aramî û aşitî pêk were û kes ne were kuştin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.